Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana, di vê sohbeta xwe de ez dixwazim behsa sehabîkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bikim. Navê vî sehabî Îkrîme ye, kurê Ebû Cehîl e. Ebû Cehîl Fîrewnê vê ummetê ye. Çawa Fîrewnê Nebî Mûsa hebû, Ebû Cehîl jî Fîrewnê ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bû. Te dî gotineke me yê kurmanca heye, dibê ji xweliya çê dibin welî, ji weliya çê dibin xwelî. De ka meyzênin yekî weke Ebû Cehîl ku neyarê Îslamê, kurê wî Îkrîme musulman dibê û xizmetê ji Îslamê re dike. Ve ji Ebû Cehîl zehf tehde û eziyet li musulmana kiriye. Yanî navê berê Ebûl Hekem bû. Zehf zilamekî bi aqil bû, zane bû, dinya xwe fêm dikir, însan der û dora wî hebûn, ema piştî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem pêxembertiya xwe îlan kir, bû neyarê pêxember, bû neyarê musulmana û bû neyarê dîn. Vije musulmana navê wî danî Ebû Cehîl, bavê cehaletê. Îşte ev Îkrîme kurê Ebû Cehîl e. Vije Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem piştî ku çû Medînê herba Bedrê çêbû. Di herba Bedrê de Ebû Cehîl 1000 heb zilam da dûv xwe û hate ku saldirmîşî musulmana bike. Sayiya musulmana jî 313 bû. Di wê herbê de Îkrîme jî bavê xwe re hatibû herba Bedrê di sefa muşrika de bû. Di wê herbê de bavê wî hate kuştin û wî jî mecbûr baz da vegeriya Mekkehê. Însan wextê ku bavê wî mesela bê kuştin neyartiya wî jî zêde dibe. Îkrîme jî di kufrê de bû, bavê wî jî ji terefê musulmana ve hate kuştin, neyartiya wî zêde bû. Di herba Uhudê de pîreka xwe dahî bi xwe re anî. Hatine herba Uhudê de dûr de jî musulman ê weke Hezretî Hemza ê weke Mus'ab bin Umeyr şehîd ketin. Dûr piştre hate herba Xendekê jî musulmana re herb kir. Wextê ku Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di sala mîladî 630 630 de bi 10,000 esker berê xwe da Mekkehê, însanê ehlê Mekkehê gola em nikarin di qarşê vê ordiyê de serhildanê bikin, kesek der nekete qarşê musulmana. Ema vî Îkrîmeyî dîse ji xwe re neqeriya di qarşê musulmana de muqawemet kir. Yani hinek însan dane hevdî û hinekî bi musulmana re sewaşmiş bû, meyîzan ku nikare zorawa bibe baz da. Ve ji Îkrîme jî ji ber ku neyartî bi Îslamê re dikir, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ku Îkrîme li ku dê bê girtin wî bikujin. Sorgusuz sualsiz Pêxemberê me aleyhisselam ku li ku dê bê girtin wî bikujin. Ve ji wextê fetha Mekkeyê çêbû, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ku kî têkeve mala Ebû Sufyan ew di emniyetê de ye. Kî di mala xwe de bimêne ew di emniyetê de ye. Kî herê Kabê ew di emniyetê de ye. Em zererê nadine wa. Ji Pêxemberê me piştî Mekke fetih kir, vî Îkrîmeyî ji Mekkeyê baz da berê xwe da Yemenê. Pêxemberê me aleyhisselam ji wa ehlê Mekkeyê re got hûn çi ji min beklemîş dikin? Ez ê çi biwekim û ev qa neyartî bi min re kir? Dibe teva got ya Resulallah got em qenciyê ji te beklemîş dikin. Daîma me qencî ji te dîtiye. Pêxemberê me aleyhisselam got entumut tulaqa. Got hûn serbest in, hûn özgür in, yanî ez neyartiyê bi we re nameşênim, ez zererê nadime wa. Vije dibe pîreka Îkrîme Ummu Hekîm hate ba Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem musulman bû. Got ya Resulallah got Îkrîme ji te baz daye, got ma tu wî efû nake, tu emanê nadiyê de. Pêxemberê me aleyhisselam got got werê ew di emniyetê de ye, ez zererê nadimê de. Yanî erê min gotibû li ku dê wî bigirin, wî bikujin, ama piştî te ev gotin got, bere xatirê te bê. Vije dibe pîreka wî. Rabû derket, dibê xulamekî xwe jî da kêleka xwe û berê xwe da Tîhamê, aliyê Yemenê ji bo ku zilamê xwe bibînê. Îca dibê di rê de xulamê zilamekî herhalde şerefa wî kêm bû, destê xwe dirêjî Ummu Hekîm kir. Ji Ummu Hekîm jî pîrekeke aqilî bû. Ê kesek dorayê tune bû ku xwe ji wî zilamî muhafaze bike, ku sebir bike, ku ev der ne ciyê wê ye. Ka em cîkî musaîd bibînin, ez ê wî çaxî ji te re hêlim. Wî oyalamîş kir. Wêje dibê çûne ba qebîleke ereb a, dibê Ummu Hekîm gole vîna destê xwe dirêjî min kiriye, bi xêra xwe wî bigirin heta ez bigihime zilamê xwe. Wêje dibê ew kole li wê derê zebt kirin wî girê dan û Ummu Hekîm bi tenê çû Tîhamê li wê derê zilamê xwe dît. Gote Îkrîme, got pêxemberê me musaede daye te, te efû kiriye, were misilman bibe. Ji dibê Îkrîme ji wê dê vegeriya, tev de vegeriyan, hatin ew kolê xwe jî ji wê qebîlê standin, dibê Îkrîme gote çawa destê xwe dirêjî pîrekam kiriye, wî li wê derê kuşt. Piştre hatine Mekkehê, bi rê de ê jin û mêr in, êvarî li cîkî bi tenê man, wextê Îkrîme jî destê xwe dirêj kir, Ummu Hekîm got here bûrda. Ê got zilamê te me, çima tu ji min re nahêlê? Got na, got artix di ara min û te de dîn ferqî heye. Got pîrekeke misilman li yekî muşrik nayê mehrê. Ê muşrik û misilman nikarin ba hevraz in. Gerek ancak tu misilman bibê, dûvra ji te re bihêlim. Ji di wextê ku hatine ciyê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê me aleyhisselam gote sehabiya, got mêzên va Îkrîme li devê dêrî ye, got wextê Îkrîme hat, seba bavê wî nekin, behsa bavê wî nekin, got çunku behsa miriya zererê didê însanê sax, yanî însanê sax pê rehetsiz dibê. Seyetîkum Îkrîmeto mu'minen, Got Îkrîme vê gawa tê wê mu'min olarak wê werê, wê musulman bê û muhacîren yanî weke ku hîcret kiriye ji aliyê Yemenê hatiye ku musulman bibê, Pêxemberê me ew jî kiriye ji muhacira. Fela tesubbu abahu, got seba bavê wî nekin. Got fe inne sebbel meyîtî yu'zîl heyye. Goxtê ti seba miriya dikê însanê sax pê rehetsiz dibin, wela yebluğul meyîte û nagihê mirî jî. Ji xwe ê mirî wextê pîs bê ji xwe cehenemê de ye. Wextê ku qenc bê ji xwe cinetê de ye. Naxwe gerek em behsa miriya zû bi zû nekin. Ji lo di îslamê de wextê însanek dimrê, misilmanek dimrê, însan nema bi xerabî behsa wî dikin. Dibê Xwedê teqsîratiyê wî efû bikê. Tedî wextê ku em cenaze nemazî jî qildirmîş dikin, em di tekbîra siya de em dibê ya Rabbî ev ebdê te ye, kurê her du ebdê te ye, ji ferahiya dinyayê derketiye, hatiye bal tarîtiya qebrê ve, ya Rabbî eger ev însan qenc bê, ya Rabbî di xêrê wî zêde bike. Ya Rabbî eger ev însan gunehkar bê, ya Rabbî tu wa gunehê wî efû bike. Erê temam Ebu Cehil kafir olarak mir wê çê cehenemê ema wextê gotilba kurê wî behsa bav bikê wê kur pê re hessiz bibê. Ji ber wilo însanê misilman gereke bi miriya re oxraşmîş nebê. Însanê mirî çûye hesabê wî artiq li ba Xwedê ye wê Xwedê Ezzewecelle hesabê wî dê dîtin. Vije Pêxemberê me aleyhisselam Got saqin li ba Îkrîme behsa bavî nekin. Vije dibê wextê ku Îkrîme musaede xwest, pêxemberê me got bere were hundir û pêxemberê me wextê çav lê kir, hingî kêfa wî hat, rabû cubbê xwe jî li xwe nekir. Yanî negiha ku cubbê xwe li xwe ke ji kêfa, dibê wî avête hembêza xwe û wilo qucaqlaşmîş bû û dûv re dîsa li ciyê xwe rûnişt. Ama Îkrîme saygiya xwe qorimîş kir, şipiya sekinî, nerûnişt. Gote Pêxemberê me aleyhîsselam, Got ya Resûlallah, got tu çi ji min dixwazî? Pêxemberê me aleyhîsselam got ez tiştekî ji te naxwazim. Sadece bê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah kelîma şehadetê bêne, Bêje bêj Xwedê pêştir tî îlah tin in û Hezretî Muhemmed jî Resûlê wî ya. Şahdebûnê bide bê ji Xwedê pêştir tî îlah tinin û dîsa şahdebûnê bide ku ji Hezretî Muhammed Resûlê Xwedê ya. Ku sadece kelîma şehadetê bêne ev yeterlî ya. Dibê Îkrîme ku wela te însaflî min re devranmîş bû. Tu însaflî bi min re devranmîş bûyî ku eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ku ez şahidebûnê didim ji Xwedê pêştir tî îlah tinin û ez dîsa şahidebûnê didim ku Hezretî Muhammed Resûlê Xwedê ya. Jê dibê Îkrîme musulman bû, bi Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem re qatilmîşî herba Huneynê bû, di wir de musulmantiya xwe saxlamlaştirmîş kir, piştî wefata Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem kete emrê Hezretî Ebû Bekir, Xalid bîn Welîd Qomutanê rastê bû û Îkrîme bîn Ebî Cehil jî qomutanê çepê bû. Yanî di orduyê de ew jî qomutanek bû. Tev de destê xwe dane hevdî. Di zemanê Hezretî Ebû Bekir de ridde olaylarî çêbûn. Gelek însan ji dîn derketin. Hineka dawa pêxembertiyê kir weke Museylemetul Kezab. Xalid bîn Welîd û Îkrîme bîn Ebî Cehîl canê xwe û malê xwe di riya Îslamê de xerc kirin û daîma bi wa însanan re mucadele kirin. Ji zemanê Hezretî Ebû Bekir de Yermûk Sewaşî çêbû. Ew sewaş di neqebêna Bîzansiya, Rûma, û Musulmana de çêbû. Vije Rûm, Bîzans yanî evana dewletine zehf quwetlî bûn. Di zemanê pêxemberê me û piştî wêna jî di dewletê quwetlî hebûn. Yek jê Pers Împaratorluğu yanî ev Îran, Faris û yek jê jî Bîzans. Evana mezinê dinyayê bûn. Vije zemanê Hezretî Ebûbekir de Yermûk Sewaşî çêbû di neqebêna Misilman û Bîzansiya de ê tabî herbeke dijwar bû. Vêca dibê Îkrîme bîn Ebî Cehîl gote misilmana go kiyê bi min re ava şerbeta şehadetê vexwê. Werin em ê xwe dine pêş, gerekirse em ê xwe dine kuştin. Vêca dibê Xalid bin Welîd go ya Îkrîme got qomutanê Îslamê yî, wilo neke, got ji me re lazim î, go na wela min di kufrê de zehf xerabî kirin, min zehf zerer da misilmana, Belkî ez xwîna xwe birijênim, belkî Xwedê Teala ji min re bixe kefaret. Dibê 400 heb însan gihaye hevdî û te dît bi öncü birlik ketine pêşiya misilmana û son derece çi kirine savaşmîş bûne, dibê Îkrîme bîn Ebî Cehîl li wê dirê ket û şehîd ket. Îca li balê apê wî Haris bîn Hîşam jî hebû û sehabîkî dî jî hebû. Beriya ku şehîd bikevin dibê Haris tî bû avek xwest, dibê av jê re anîn meyzan ku biraziyê wî Îkrîme li wê dê çavê wî vekirîne û li avê dimeyzênê. Dibê ku ji wî re bibin. Anîn dane Îkrîme, Îkrîme meyzan gova yekî dî sehabîkî dî ew jî avê dixwazê, navê wî Eyyaş bû, dibê ku jê re bibin. Dibê av birine ji Eyyaş re heta gihanê de şehîd ket. Vegerahan ku ji Îkrîme re bênin ew jî şehîd ket. Dibê birine ji Haris re meyzan ku ew jî şehîd ketiye, yanî ji wê ava dinyayê nevexwarin, Wê Xwedê Ezze we Celle înşeallah ava cennetê wê xê nesîbê wa. Wê ji Îkrîme bîn Ebî Cehîl wextê misilman bû, Pêxemberê me aleyhîsselam go, Ya Îkrîme tu tiştkî ji min dixwazê? Go, Ya Resûlallah, go min zehf xeta kirin, min di qarşê Îslamê de, misilmana de zehf xeta kirin, ji min re dua bike da Xwedê Ezze we Celle wa xetayê min ji min bibê. Divê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jê re dua kiriye, gotiye Ya Rabbî tu wa xetayê wî berê efû bikê, tu tebdîlî xêrê bikê. Vêca dibê Îkrîme û piştî ku misilman bû dibê carna diraşte pelê Quranê û dixwend û digiriya digiriya li danî ser çavê xwe ew pelê Quranê danîne ser çavê xwe digo Kitabu Rabbî, kelamu Rabbî, digo ev kelamê Rabbê min e, ev kîtaba Rabbê min e, ya Rabbî tu min efû bike. Dibê hewqasî musulmantiya wî xweş bû. Bêje di herba Yermûkê de Îkrîme bîn Ebî Cehîl wefat kir, şehîd ket. Xwedê Eze we Celle rehmê li Îkrîme bîn Ebî Cehîl bike û Xwedê Eze we Celle me di rêçika wa de bide meşandin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.